Dem baş xwendekarên me yê hêja û delal. Em li dîsanê borana waneke nû. Niha me berê ji xwe me komkirin birbû. Komkirin bi di awaye bi di renga me birbû. Komkirina li rex hev û komkirina li bin hev. Encama wê nakê eynî wê ya lê em bêjin ya Komkirina li rex hev, em ê bêjin em hejmarê xwe û hêmaya komkirinê û yeksanbûn û encamê hemiya em li rex hev dû dinivîsin, lê ya li bin hev em wanakê li bin hev dinivîsin. Niha îro jî em ê werin mêzênin waneya me li ser çi ye taybetmendiyên komkirinê. Beriya ku ez bêjim wa çi taybetmendî hene, niha em ê werin mînaka bi hevdû re bibin da ku em bigihin encamê, em ê bêzînin ka çi taybetmendiyê komkirinê li cem me hene. Niha li vê derê zarokno em bi hevdû re meyzênin. Sê komkirin çar dibe çi qas? Dibe heft. Em dikarin li ser teliyê destê xwe meyzênin. Li vê derê çar li cem me hene û li vir jî sê hene. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Dema ku em wa komî hevdu bikin encama wê ne dibe çiqas li cem me dibe heft. Û em bêjin dema ku em bêjin çar komkirin sê dibe çiqas dema ku ez bêjim li vê derê çar in û li vir sê ne. Ez wa komî hevdu bikim yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft dibine dîsanê heft. Ev encama wêne yek e. Niha li vê derê ez dikarim bi awayê wêne jî ji we re çêbikim. Niha li vir yek, du, sê. Ev çend gulê kesik li cem min hene? Sê gul in na. Komkirin çar. Kom, ez komî çar gula bikim. Li vê derê çar gulê şîn. Yek. Du, sê, çar. Niha li vê derê ez va her sê gula komî ve her çara bikim dibe çiqas sê gul, sê gulê kesk û çara şîn. Bi giştî dibine çiqas? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft dibin heft gul li cem min. Li vê derê encama wê na me got heft e. Niha ku ez werim li vê derê çar gulê kesk binivîsim. Yek, du, sê. Ev çar gulê kesk li cem min çêbûn. Ez komî sê gulê şîn bikim. Yek, Du, sê. Ev sê gul ez wa hemûa komî hevdû bikim wê bibin çiqas? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Dema ku ez sê gulê kesk û ez çare şîn bim yan jî ez çar gulê kesk û sêye şîn bim encama wê ne her dibe heft. Em divê em çi dibînin? Em demekê dibînin komkirin karanîneke hev guhêr e. Çawa yanî em ê bêjin ez sê destpêkê ez çar komî sê bikim yan jî ez sê komî çar bikim encama wênakê eynî encamê ye. Ez hejmarê wênakê biguherim jî lê encama wênakê dimînê eynî wêna hev guhêr e. Ez dikarim sê li jorê deynim û ez dikarim çarê li binî deynim yan jî em bêjin ez bêjim li vir bi awayê li rex hev jî ez bêjim çar komkirin sê encama wê hefte û ez dika dîsanê jî sê komkirin çar dîsanê hefte yanî encama wê na nayê guhertin. Taybetmendiyek ji taybetmendiyên komkirinê çi ye? Komkirin me got bikaranîneke hev guhêr e. Ya dî niha li vê derê ka werin em li vir meyzênin. Li vir niha li cem me em ê bêjin zarokek heye pênc stêrk dîtin. Pênc stêrka em binivîsin yek, du, sê, çar, pênc. Pênc stêrk dîtin. Komkirin sifir. Yanî tiştek nedîtiye sifir. Em ê meyzênin ti stêrk yanî nedîtina yeksan dibe çiqas? Dibe dîsanê pênc stêrk. Yek, du, sê, çar, pênc. Encama wê nakê pênc e. Vê vê demê em çi dibînin? Em dibînin sifir endamekî bê bandor e. Yanî em bêjin di komkirinê de ha. Di wekî dî de em niha di va bikaranînê dî de em behsê nakin lê di komkirinê de sifir endamekî bê bandor e. Em ê bêjin ez niha di destê min de di pênûs hene û ev destê min valê ye. Ez wa komî hevdû bikim. wê bibin dîsanê do yanî sifir li vê derê bê bandor e, ti bandora wê li cem me nîne. Taybetmendiya do ji taybetmendiyên komkirinê sifir bê bandor e. Me got yek jê komkirin bikaranîneke hevguhêr e û ya dî sifir endamekî bê bandor e û eynî tiştê mêzênin em biguherin jî em sifir ji dîsanê bênin destpêkê Em bêjin li vê derê tiştek nedîtî û li vir pênc stêrk dîtine, sifir komkirin pênc dibe çiqas dîsanê li cem me pênc dide. Niha werin em li vê derê mînakeke dî jî em meyzênin li vir di sînîk li cem me ne. Ev sînîkek ji wa sêvê sor in û yê dî jî sêvê zer in. Dema ku em bêjin sênîka ku Sêvê sor em komî ya sêvê zer bikin, em vana tevlî va bikin, em komî wa bikin. Niha li vir dibine çend sêv li cem me? Yek, du, sê, çar, pênc. Bûne pênc sêv li cem me. Niha em dibînin encama wê na pênc e. Li vir ku bêjin me sêvê zer komî yê sor bikin, em werin va sêvê zer em bînin cem yê sor. Em mêzênin dibine çiqas? Yek, du, sê, çar, pênc. Dîsanê encama wê na di bin pênc sêv. Encama wê na nayê guhertin. Em kîjan em kîjanê destpêkê komiyê dî bikin ew na encam her dimînê eynî encamê nayê guhertin. Wê demê em dizanin komkirin bikaranîneke hev guhêra. Ev ya yekê. Ya duwa jî mêzênin li vê derê em bêjin di îskan li cem me hene. Yek jî sê reng tê de hene. Û ya dî jî vale ye. Dema ku em bêjin sê komî sifir yan em ê bêjin tişta tişta di hundirûyê vê êskanê de em komî yê dî bikin meyzênin li vê derê wê bibin sê. Encama wê nakê sê ye. Dema ku em bêjin tişta di vir de em tevlî vanê bikin meyzênin ev na vale ye em kom bikin kom nekin yanî ti guhertin tê re çênabê her dimînê sê wê demê em dibînin ev nakê ev Eva hinê ya sifir em bêjin endamekî bê bandor e, ti bandora wê li ser encamê nîne. Ev bikaranîna doyê em bêjin taybetmendiya doyê jî ya komkirina li cem me ya. Ev her du yek jî sifir endamekî bê bandor e û ya dî jî komkirin bikaranîneke hevguhêr e. Niha zarokne werin pirtûka xwe vekin ser rûpela 54 em hîndariya jî çareser bikin. Pirsa yekê çi ji me dixwaze dibêje em bigihêjin encamên bikaranînê. Ya yekê çar komkirin sê ye. Li cem me çiqas dide çar komkirin sê em ser em mêzênin ev li vê derê çar gok li cem me hene em gokê xwe destpêkê em bijmêrin çara em bijmêrin li vir yek do sê çar komkirin yek do sê yek do sê çar pênc şeş heft giştî dibine çend gok li cem me dibin heft ya dî jî sê komkirin çar dema ku em bêjin sê komkirin çar Encama wê na çiqas e? Ev li vê derê taybetmendiya komkirinê ji xwe em bi kar tênin. Li vê derê gokek, do, sê. Komkirin, yek, do, sê, çar. Em hemiya bi giştî komî hevdu bikin wê bibin çiqas? Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Dîsanê me got hev guhêra encama wê na nayê guhertin. Lê em me hejmarê xwe yê destpêkê yê komkirinê me cihê wa guhert. Ya dî jî ya dua dibêje li gorî hejmaran em giroveran xêz bikin û encamê bibînin. Li vê derê li cem me teşe çêkirina di hundirûyê wa teşeya de dibêje em girovera xêz bikin. Lê wa li vê derê çi daye me? Pênc komkirin do em encama wê na nenivîsandina ya dî jî aynî rêbazî vê carê do komkirin pênc em ê niha encama wê na derxin em pênc girovera çêkin yek Do, sê, çar, pênc. Komkirin do, yek, do. Em wa bihijmêrin tev de em komî hevdu bikin wê bibin çiqas? Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Bûne çend grover li cem me? Bûne heft. Li vê derê destpêkê do na Em ê komî çiqasa bikin pênca? Yek, do, sê, çar, pênc. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Encama wîna çiqas li cem me derket dîsanê heft. Em me hejmarê xwe guhartin lê encama wîna dimînê yek. Pirsa sêya çi dibêjê me? Dibêjê em bigihêjin encama karanînê ya yekê. Sê. Komkirin sifra û ya dî jî sifir komkirin sê ye. Niha sê komkirin sifir çiqas e? Yek, du, sê. Sê li cem me dimîne. Encama wê na sê ye. Dema ku ez bêjim sifir komkirin sê dîsanê yek, du, sê encama wê na sê ye. Li vê derê sifir ti bandora wê nîne. Pirsa çarê dibêje li gorî hejmaran em giroveran xêz bikin û encamê bibînin. Li vê derê dîsanê girove teşe li cem e çêkirina. Dibêje şeş komkirin sifir em li gorî va hejmara em teşeya girovera di hundirûyê va teşeya damê çêkin û mêzên encama wê na çiqas e. Li vê derê şeş girover. Em xêz bikin yek, du, sê, çar, pênc, şeş û li vê derê sifra tiştek nîna. Em wa komî hevdu bikin dibin çiqas? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Şeş e li cem me derdikeve. Ji ber li vê derê ev der tiştek nîna sifra. Sifir li vir bê bandor e. Niha li vê derê sifir komkirin şeş. Em ê mêzên çiqas me re derkevê. Li vê derê tiştek nîne em nanivîsin. Li vê derê şeşa. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Dîsanê wê çiqas me re derkevê? Em gokê xwe bin bihijmêrin wê şeş me re derkevê. Sifir li vê derê jî bê bandor e. Bi vî awayî zarokno waneya me bi dawî dibe. Heta waneke dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û saeta we xweş.